Ser Kürtçe Rumlar işte. Askeri ser Kürtçe Rumlar işte. Yani ez nikan. Abone hemî. Kêm jî ne Serê xwe girê doyî. Heval serî de bi xêr hatin. Heval ba demeke dirêj e perwerdeyê dane, perwerda tenduristiyê. Ji bo ku karibin heremên Bakurê Sûriyê ê ku pirsgirêkê tenduristiyê heye dikarin wan re bûne bersiv li ser vî esasî dewrekî perwerdê a tenduristiyê li Rojava hat vekirin. Heval çar mehe ne di vê perwerdê de perwerde dibînin, a teorik dibînin. Li ser vî esasî ji bo ku kanibin pratîk bikin, ji bo ku kanibin hindek tişta wisa pratîkî mudaxile bikin bibe tecrübe, grûpek ji heval hate gel me. Navê min Mizgîn e. Ez ji bajarê Efrînê me. Ez endama Akademiya Tenduristî ya Rojava me. Me çar meh perwerde dît, perwerdeyê tenduristî, tenduristvanê gel. Piştî wîna jî me warê pratîk de dest pê kir. Ji ber ku tewrî bû çar sê mehê me tewrî bû, wê dîtir jî pratîk bû. Ji ber wîna em hatin ana em li Reqayê ne, di alanê şer de ne. Tiştê ku me çar meha de dîtî, me xwest ku em di ber çav re derbas bikin lê bi awayekî pratîk, bi awayekî cuda. Ji ber wîna jî em hatin vi derê Reqayê alana şer. Ev roja me û duyemînê li vi derê. Duh gelek birîndarê me hatin. Me wan tedawî kir û nêzîkatiyê me li ber wan wê çawa bê. Ev hemî tiştê ku me li akademî standî li vi derê hat di warê pratîk de cuda bû. Yanî nêzîkatî, üslûb, hesandinê me bi nexweş di her tiştî de cuda ye. Navê min Sîham e. Ez ji Kobanê me. Berê nîskî sê sala min li cebha kar dikir. Em niha perwerda me çar meha vebûye a Akademiya Tenduristî a Rojava. Em niha bi dawiya perwerdê ne. Perwerda me de meheke îdeolojî pirdûzî hebû. Du meha nezerî me dî. Ev bû meheke jî em daketine emeliye. Emeliye em daketine misteşfê medenî jî û eskerî jî. Di perwerdê me de qabîle jî heye û muhtamrî jî heye. Yani kî dixwaze qabîle bi kar bîne, kî dixwaze tamrîd bi kar bîne. Em her duya bi hev re kar tînin. Em reqê ne li alî şer in. Alîkarî birîndarê xwe dikin. Çawa nêzîkatiyê me yani karî me bi exlaq û bi damîr em dikin. Yani dimnî perwerdê me de em diçûne gunda. Yani em diçûne nêv miletê xwe. Çawa rewşê wana çawa ye. Yani ji tu îş dibin. Em çûne kampa jî, me kampa jî yanî halî wana dît ku halî xwe ji tu nîne. Piştî meheke perwerda a dixtortê dest pê dike li Akademiya Tenduristî a Rojava. Ema em dixwazin dixtor bin, dixtor ji bo tenduristî a însanan e. Çawa em bi kar bînin, bi exlaq û bi damîr em bişxulin. Yanî her tişt ne pere ye. Em dixwazin vê perwerdê bînin, bi kar bînin ji ber ku diha xwe pêştir bixin û dixtortê jî ku demê me kir em em însanlixê ku demê me însan hêr em însanlixê bişxulin. Em bi pera nefikirin. Em ne wê pere, em bi demîr û exlaq bişxulin.